Qatran em dibêjin keşe keşê fillaha. Teban jiyana me yek e û qedera me jî yek e. Êzidî û fille dîn bêxwedî bûn, heta roja îro jî wê bêxwedî bimînin heta hûn nebin yek. Matranê me keşê êzî keşê fillaha matran dixwaze tişkî bêje ji bona îda êzîdî û ji bitûnê êzîdî ya re. Gelî xelkê me delal, xelkê Êzîdî, mirhov û birê me, evê ku hûn li Delmenhorst li welayetê Almanya de hûn ceşna xwe dikin, evê şêxa û gowe rojî jî girt, ev rojiya we Xwedê qebûl bike û xêr û xêrata bikine welatê xwe. Heta Şingalê û heta Lalişê û heta li Sûriya çiqa Êzîdiyê go birçîna wana têr bikin. Ev têrbûn Xwedê jî ji azmana dimeyizênê go hûn qenc bin dilê we bi rehmet bê wê li we bi xwedî bin. Yanî Xwedê jî wê rehmetê li we kê û em û hûn em ne bêxwedî na li wê dirê li welatê bêxwedî bûn. Bes li vê dirê Xwedê ruhnayî da me. Em bi hikûmatê vê dirê re dirabin û dirûnin ew jî di pişta me de na û em dibêjine wa hûn êzîdî û em siryanî em yek qisdê me ya. Ev tiştê ku bi serê me tê li şerqê, serê me her doka tê. Ji wilo lazim e ku em bi hev re xwedî bibin, em dest bavêjine hev du, yanî mal û can. Ji wilo lazim e ku em hevdu bihebênin û bi qîmeta hevdu zanin. Dîn û înanç û ew şiklê va tişta ne ferq a. Yanî em tev de rabûne û tev de mezin bûne li welatê û li vê dirêjîya me tev de na. Yanî rizqê me Xwedê dikê tev de ê me Siryanîya û ê we Êzîdîya. Yanî lazim e ku em pev re rast bin û pev re bi xwedî bin. Ji wilo ev ceşna we, ceşna şêxa û ceşna rojiya ku we girt, ev rojî Xwedê qebûl bike. Em jî rojî digirin, çiqa ku eyda me dibe em rojî digirin, 50 rojî û heta 25 roja, carkê 15 roja, gelika. Ji wilo weke ku yek rojî digirê, Xwedê jî dilê wî bi me re dibê, wê arî me kê. Û ev ceşna wa, evê ku we kir îro, di vê welayetê de ew di welayeta dîtirê de li Ewropa timam Xwedê qebûl bike û Xwedê selametê bênê ser Êzîdiyê Iraqê û ê Şingalê û ê Sûriya û Xwedê selametê bike wa dira timama. Ji wilo ez dibê ceşna we pîroz bê û Xwedê heme xêr û xêrata we qebûl bike, zarokê we û aîla we biqedênê, daîma bi kêf û xweşî bin heta ku hûn sax in. Xwedê rehmetê xwe li Êzîdiya timam bênê û li we timama jî. Da bi xatirê we ev tiştê ku ez diştexilim bi navê Siryaniyê Almanya timam ez diştexilim. Ne bi riyeta xwe tenê û xelkê me, meclisê me jî wî bi me re ne îro li vê dirê hazir in û bi navê Siryaniyê Almanya timam ez ceşna we pîroz dikim ji ber ku ez mesûlê hikûmatê û ê dêrê Almanya me li vê dirê de em Careke dî em bê bi xatirê we û ceşna we pîroz bê. Gelek memnûnî ji hatina te babê Metran û hemû rojê te Îd û Erefat û xweşî bên. Babê Metran hemû wexta lê rê hazir bûye îda me ya rojiyet êzî û îda me ya çarşemba sor her wer lê rê hazir bûye. War axiftin gotîna û axiftinê dilê miletî şandîna ji bo yî. Gelek carî li parlemantoya li dera hazir bûya wekî yê Elmanya. Ez bawer dikim xwe li Tirkiya carekê hazir bû. Gelek yanî pêşoş bû û axiftinek gotibû li wê derê. Ez bawer dikim kes niqaret pişt sala 2014 ya bi serê miletê Êzidî hatî. Em gelek memnûn în ji bavê metran careke dî şik û îda we hemû careke dî pîrozî bikin û her sal xêr û xweşî bikin û bi dilê xweş û bawer ke bavê metran wekî însanek î miletê me yê Êzidî ev yê her xwe dibînin gelekî bilind bawer ke bavê metran bi tirş wî dîfe'a miletê Êzidî diketin. Çunkî gelek carî em li dîwana Ciwamêrê Babê Metran rûniştîne û ew ew axiftiye ser miletî û qeset gotîne ku çi kiriye û çi nekiriye bo vî miletî. Bi rastî gelek tişt gotîne em dilê me pê sotiye û belkî xelkê me negotibin ew tiştine. Gelek memnûn în. Pêçik pêçik, gav bi gav tu ser serê me hatî Babê Metran, her ji wê derê heta hêre û îro em te di ser bilind în. Bi rastî te di ser bilind în, tu bê li vê îda me hazir bî îro ke li hêre. Hazirbûna te serbilindiye bo me, bo miletê Êzidî. Hemû kê, miletê Êzidî, hûn îro ke tifaqa. Ez bawer dikim ji hemû xelkê ême Iraqê ji hemû gundawî re îro hatîne lêre kom bûyne. Yanî eve tifaqeke geleke mezin e. Bi rastî xelkê Dilmenorst ji dervey Dilmenorst û hemû bi ser çava hatên û ser sira hatên û çawa hatîne êre îşallah wisa xweşiya bibene malê xwe û bi xêr û xweşî bi zivirin çine mala xweşik û gelek memnûnîn hemû êdil we pîrozî bin û îşallah saleke xweşiyê bit wer axivnamiya te me dimhay kêşik û Xwedê û Rebbil Alemîn û ev Siltan Êzî ew keç û kîjên me ê di destê wan kafira de bi xêr û xweşî bi zivirin bêne malê xwe û welatê xwe ji destê wan kafira. Û wekî gotî her sal bi xêr û xweşî bikin û rêz û silav bo hemû ayna û her wisa bi tifaq. Ez bar dikim îsala ferq e ji par. Dibînim cil û bergê we îsala yanî tiştekî î minasib e î taze ye. Ez hîvîdar im dayik û bab her keçê xwe û kurê xwe bielimînin evî cil û bergê êzidiyatiyê. Ê wekî gotî kintûyê me bi elmînê da wekî gotî bizanin adat û teqalîd, îd û erefatê wan çî ne. Careke dî silav û rêz bo hîne û îda we pîrozî bit, îda Siltanê Êzî li we pîrozî bit û her roj yeke we girtî û xêreke we kirî Rebbil Alemîn û Êzî bo bi xêr bivîsêt û hemû rojê te îd û erefat xweşî bin. Memnûn ji hemû şadina we. Eva ciyê tifaqê ye, ciyê yekgirtûyê ye, ciyê pêkve jiyanê ye. Kerem ke ba çi rûnî.